Dema we xweş be guhdarê me nê hêja bi bernamokî nû ji bernameyê Nûpel niha şervanekî YPJ'ê li gel me amade ye ka em bi hev re nas bikin. Dem baş. Dem baş. Em dikarin te nas bikin? Destpêkê navê me Rengîn Botan e, ez ji Kobanî me. 2015 tevlî bûme. Birêz Rengîn, sebebê ku tu beşdarî nav refên YPJ'ê bûyê an ku bandorê ku ser te kiriyê çi bûn? Yanî tiştê ku ez pê bandor bûme yekemîn hevalê şehîd in. Yanî piştî şerê Kobanî Dema ku heval şehîd ketin, ji ber ku destpêkê me ew heval nas dikirin rastî. Piştî ku ew heval şehîd ketin yan şerê Kobanê çêbû ew heval şehîd ketin, ji bona vî tiştî bandoriyek ser min çêkir. Yan taybetmendî we hevalna, nêzikatî we hevalna, tarzê wan, ji bona vê bandoriyek ser min çêkir û sedemê tevlêbûna min jî nava refê YPJ'ê ev in, hevalê şehîd in. Birêz Rengîn demê ku şerê Kobanê dest pê kiriye, hovîtiyê çeteyê DAIŞ'ê di wê derê de dest pê kir. Hûn wekî malbet hûn koçber bûn, hîstekî çawa te de ava bû, çawa tu nêz bû? Yanî çawa rastî hestek pir bi êş bû. Yanî dema ku zarok dihatin qetilkirin, dema ku dayik dihatin qetilkirin, yanî pêş çavê me rastî ev tişt çêbûn. Ji bona vê rastî hestekî pir bi êş bû. Yanî wê demê me hîç Yanî me wisa pir wisa cuda ji me re dihat. Ema tiştek ku bandor kirî wisa dema ku şervanê YPG û YPJ xwe dane pêşî rastî nehiştin ji bona ku zarok, kes neyê qetilkirin, ji bona ku axa xwe biparêzin, ji bona ku welatê xwe biparêzin. Yên rastî wan xwe da pêş. Dema ku xwe dane pêş yên heya nuqta xwe dawî ye, heya ku dikarîn ji bona tenê ku zarok neyê qetilkirin, ji bo welatê xwe biparêzin, ji bo ku axa xwe biparêzin heya deqê xwe dawiyê şer kirin rast yanî berxwedaniyeke pir mezin dor de hate kirin yanî heya ew berxwedanî jî dawî de ser ket yanî ji bona vê rastî piştî wê kêfxweşiyeke pir mezin di me de hat avakirin piştî we heste êş piştî ku wî tiştî piştî wê yanî rastî wisa weke berxwedaniyeke pir xweş derbas bû di wir de yanî heya nuqta xwe dawiyê şer kirin ji bona vê Piştî wê jî piştî ku Şehîd Arîn Mêrkan ji me tenê ku nekeve destê çete ji bina ku nekeve destê dijmin weke keçeke kurd rastî heya di nuqta de wê ji wê derê di ber xwe da û piştî wê ji xwe çû çalakî kir. Ji bona wî tiştî jî rastî ji bina ku ez axa xwe ji bo ew zarokê hanê ku tên qetilkirin ew axa me ji bona vî tiştî jî piştî wê bandoriyê rastî ez tevle refê YPJ'ê bûm tenê ji bo ku ez bikabim axa xwe welatê xwe jî biparêzim. Birêz Rengîn piştî ku tu beşdarî nava refên YPJ'ê bû wekî malbet nirînê malbetê te çi bû? Nêrîna malbata min rastî wan pir dixwaste tevlê bibim. Wan yanî xwesteka wan jî pir hebû ku ez tevlê bibim. Yanî digot ji ber ku keçeke me keça me biçe ne rêyeke wisa şaş e, ne rêyeke ku însanan dibe yê xwenetê, rêyeke pir pîroz e ji bona taybet ji bona keçê kurd rastî rêyeke pir pîroz e. Piştî ku ez tevlê bûm yanî ew bi xwe jî kêfxweşiyek di milê wan dihate avakirin. Wisa wek hêjaneke pir mezin rastî di wan dihate avakirin piştî ku ez tevlê bûm. Ji bona min jî hêjaneke pir mezin bû ji ber ku xwesteka wan bû ji ez tevlê bibim û bîle piştî ez bandor bûm ji ez tevlê bûm. Ji bîna vê moraleke pir mezin di wan de hat avakirin. Birêz Rengîn em vê jî dixwazin bipirsin, niha wekî jin di nava pergalê de, di nava malbetê de jiyanekî çawa jiyan dikê? Rastî di demê destpêkê de jin pir pîroz dihat dîtin yên dema civaka berê de ji civaka xwezayî we derna de rastî jin pir dihat pîroz dihat dîtin weke xwedawan dihat dîtin. Yanî ji bîna wê roleke pir mezin di nava wê civaka xwezayî de dilîst. Roleke wê pir mezin hebû yanî her kesî digot dayîk, dayîka xwedawan. Ji ber vê jî roleke wê pir mezin hebû di wê derê de nêrîna xwe, bixwaze tiştekî bike, bixwaze tiştekî bêje. Yanî wê derê de rastî her tişt jin bû. Piştî ku kapîtalîzma pêş ket rastî rola jinê qet ne yanî bê maf hat dîtin, yanî nêrîna wê qet nîn bû. Bixwaze çi bigota her tim pêşiya wê dihat sekinandin. Yanî kapîtalîzmê her weke dayîk dida nîşandan digotin tenê ev dikare ji zarokan bîne, zaroka xwedî bike ya da xizmeta me bike. Her desthilatdarî ser jinê hate kirin. Yanî heya roja îro jî pir carna berdewam e. Yanî pir carna di mêzekî jin bê maf tê dîtin. Jin nikare biaxife, jin nikare nêrîna xwe bîne ser ziman. Ji bona vê jî rola jinê qet di civaka kapîtalîzmê de rastî nîne. Ji bona vê her bê maf, her bê. Ema piştî ku ez derbasî refê YPJ'ê bûm rastî min mafê jinê dît, min wate da jin çi ye, jin ji bo çi ye, tiştê ku jin dike çi ye, rola jin çi ye. Rastî di nava refê YPJ'ê de min ev tişt piranî nas kirin. Yanî jin di nava refê YPJ'ê de jin him dikare bî nêrîna xwe jî bîne ziman, hestê wê jî, nêzikatî wê jî, tarzê wê jî, fikrê wê jî. Fikrê wê jî daha bêtir yanî Ew di nava refên YPJ'ê de daha bêtir dikare her tiştê bîne ziman, mafê xwe jî dikare bîne ziman, nasnama xwe jî dikare bîne ziman, tiştê ku hestê xwe jî dikare bîne ziman. Di rastî di şerê xwe de jî pir xort tê dîtin yanî heya nuqta xwe dawiyê şer dike ew jî dikare şer bike. Yanî daha ew pîroz di nava refên YPJ'ê tê dîtin. Yanî heya dikare jî Her tiştek ku destê wê de tê rastî dike. Birêz Rengîn, wekî ku em dizanin di nava refên YPJ'ê de ne tenê em bêjin netewê Kurd e. Ji hemû netewa beşdarî nava refên YPJ'ê dibe. Hûn çawa jiyanekî çawa hev di re jiyan dikin? Jiyanekî hevpar çawa bi hev di re jiyan dikin? Hevaltiyekî ser çi esasê, hevaltiyekî çawa bi hev di re didin meşandin? Rastî niha di nava refên YPJ'ê de rast e ne tenê jinên Kurd e. Yanî her milî de her netewî de tu dikarî bêjî jin tevlî bûye. Jin ji ber ku xwe nas kir, ji ber ku jinê mafê xwe nas kir. Tiştek ku dixwaze bike çi ye, armanc û hedefa wê çi ye. Rastî jî niha em hevaltiyeke vê derê de em didin meşandin. Yanî em giştî bi hev re wek hev didin meşandin. Wek hevî ye. Weke civaka xwezayî ya berê jî her tim îsa wek hev bû. Yek ji bo giştî bû û giştî jî ji bo yekî bû. Niha jî tiştek ku em bi hev re jiyan dikin, tiştek ku Armanc û hedefa me ji xwe giştî wek hev e rastî. Di nav refên YPJ'ê de giştî netew wek hev jiyan dike ji bo çi dixwazin jiyan bikin, hedefê jiyankirina wan çi ye, hevaltiyeke pir xweş tê meşandin, hevpar e, weke komînal e. Ji ber vê di nav refên YPJ'ê de em giştî netew hevaltiyeke dikarin ji bo hevdu canê xwe jî feda bikin. Rastî heya vê astê jî tê meşandin. Heya tiştek ku dikarin jî yanî tê meşandin dikin, bi hev re şer dikin, bi hev re dikevin mewziyan de jî. Ji bona vî tiştî rastî em her netewek em perwerdê jî bi hev re dibînin yanî em bi hev re dikevin perwerdê jî. Ji xwe her netewek çanda wan cuda ye, tiştek ku jiyan dikin cuda ye. Taybet çanda ereban yanî taybet çanda jinên ereb rastî jî her tim girtî ne, her tim desthilatdarî ser wan tê meşandin. Her ew jin nikare xwe îfade bike. Yanî rast e kurd jî wisa ne ema yê herî zêde ser bandorî dike jinên ereb e rastî. Rastî piştî ku Ji xwe em netewa her însanekê nas dikin, tiştek ku dixwazin jiyan bikin çi ye, berê ça jiyan dikirin, çanda her însanekê di nava refê YPJ'ê de rastî tê naskirin. Ji bona vê jî hevalê ereb ne yên dema ku nû tev re refê YPJ'ê dibin, rastiya xwe nas dikin, ji bo çi jiyan dikin, tiştek ku dixwazin bikin çi ye. Tiştê ku rastî nas dikin yanî jin çi ye, jin ji bo çi ye, di nava kapîtalîzmê de jin çawa bû, di nava Quwetê YPJ'ê de jin çawa ye? Wê demê de daha bêtir rehet nêrîna xwe tînin ziman, tiştek ku dixwazin bikin çi ye, hedef û armanca wan çi ye? Yên di nava refa YPJ'ê de daha bêtir xwe rastiya xwe nas dikin û dikarin xwe îfade bikin jî. Yên rehet rehet dikarin xwe îfade bikin. Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan. Birêz Rengîn demê jinên Ereb beşdarê nava refên YPJ'ê dibin. Yê herî zêdetir balê wan çi dikişînê? Pirsê ku meselen ji wan pirs dikin, dixwazin herî zêdetir fêr bibin di kijan mijarna de ye? Dema ku taybet tevlê dibin, yên tişta herî ku bala wan dikişîne yek hevaltiya vir e, yek hevaltiya di nav refên YPJ'ê de ye û yê tir jî komînalbûyîna wan e û ya dîtir çawa xwe îfade dikin yanî îfadekirina wan e, rastiya xwe ne ziman e, tiştê ku jiyan dikin, hedef û armanca wan e. Tiştê ku herî bala wan dikişîne rastî yek jî ev e. Yanî piranî va tiştan jî ji bona vê jî piranî yanî herî zêde yê ku ser wan bandor dike hevaltî ye û xwe îfadekirina di nav refên YPJ'ê de ye. Birêz Rengîn em vê jî meraq dikin. Te niha anî ser ziman te got em perwerde jî bi hev di re dibînin. Perwerdê ku hûn dibînin ser çi fikrê hûn perwerdê hemû bi hev di re dibînin an jî meselen yê herî zêdetir ser te bandor kiriye kijan dersa bû an jî balê te kijana dikişand? Rastî jî dersa herî ku bala min însanan dikişîne çand e. Dema ku em dersa çand dîbînin û dema ku em dersa çand dîbînin rastî bandoriyek ser însanan çê dike. Ji ber ku di wir de jin berê çawa bû, jin niha çawa ye. Di rastiyê di berê de jin yanî çawa dihat dîtin, çawa nêz dibûn û niha çawa nêz dibûn. Rastî taybet ew diha bêtir bala mirov dikişîne ji ber ku em her netewek cuda ne û çanda me jî ji ber ku her her çandek cuda ye. Ji ber vê jî dema tînin ziman di wir de yanî her însanek çanda wî çawa ye rastî wisa tê tê ziman. Ji ber vê jî di çandê de yanî her tişt tîne ziman. Ya da çawa nêz bibin herî zêde ev ders bala me dikişîne. Û dersê dîtir jî rastiya Rêbertî ye. Yanî dema ku rastiya Rêbertî rastî di wir de behsa jinê dike ji xwe ji bo yanî ev mafê ku daye jinê tenê ji ber ku çawa Rêbertî digot yanî jin jî dikare hêza xwe bibîne, jin jî dikare ser lingan bisekine, jin jî dikare perwerdan de ber xwe bide, îrada jin jî heye, îrada jin daha bêhtir xort heye. Ji ber vê Rêbertî herî zêde giringî da jinê rastî zanî ku jin jî dikare rastiya xwe nas bike. Ji ber vê jî piranî giringî da jinê. Yanî di kapîtalîzmê de piştî ku însan tevlî dibe, Dizane ku Rêbertî ji bo jinê pir tiştan dinirxîne, yanî hêza jinê jî heye. Yanî daha bêtir ji bona vî tiştî felsefa Rêber Apo ye rastî. Yanî dema ji ber ku pir nirxandin ser jinê dike, pir tiştan tîne ziman ji bo jinê. Daha bêtir mirov di wê dersê de pir. Rastiya xwe nas dike. Yanî dor de mirov pir lêkolînan re derbas dibe, pirs dike. Bandoriyê ser civakê çêke yê ku dikare civakê ser lingan bihêle jî yek jin e. Rastî berê di nava kapîtalîzmê de nedixwestin ku jin es bibe. Yanî çawa jin pir tiştan nas bike di milê eskertiyê de yanî di milê sîleh de di milê tiştê wisa de yanî her digotin jin nikare, jin bê hêz e, jin nikare sîleh rake, jin nikare şer bike, jin nikare ber xwe bide. Yanî her ev tişt dihate gotin. Lema piştî ku em nav derbasî nava refên YPJ'ê bûn, rastî dema ku Rêbertî dinirxand, daha bêtir di Rêbertî digot jin jî dikare bê esker, jin jî dikare qilêşê rabike, jin jî dikare pir sîlehan rake, jin jî dikare şer bike, yanî jin jî dikare yekemîn derkeve. Lema piştî felsefa Rêber Apo ev felsefe derxist pirtûk hatin xwendin, tiştek ku tê de dinirxîne, rastî dibêje jî dije yê ku herî dikare xort tevlî bibe yek jî jin e, yê ku di herî eskertî de dikare yekemîn derê, yê ku herî dikare ber xwe bide, Ev yanî jin e. Ji bona vê carna pir dijmin jinê ditirse direve diçê jî. Pir carna dibêje bira em destê jinê neyên kuştin. Ji ber ku jin yanî çawa jin bê maf her dihate dîtin ji ber vê dijmin çavekî wisa cuda jinê mêze dike. Birêz Rengîn em dixwazin vê jî ji te bipirsin. Niha wekî ku em dizanin dewleta Tirk Erdogan dixwaze heya niha jî êrişî Rojavayê Kurdistanê bike, bajarê me bike, axê me bike. Hûn ça hûn dikarin bibin bersîv? Hûn hazirtiyekî çawa dikin? Û ji bo ku hûn vê êrişê bidin şikandin û bidin sekinandin. Yekemîn tişta ku dihêle em vê êrişê bidin sekinandin yek jê perwerde ye. Çiqas em di perwerdê de xwe xurt bikin, çiqas em rastiya dijminê xwe nas bikin, tişta ku dijmin dixwaze bike çi ye, yekemîn jê ev e. Wê tir jî em çiqas dikarin textît daha bêtir cuda bidin şixulandin. Ji ber vê jî em dikarin bi jê re bibin bersiv. Û rastî ji bina vî tiştî jî hazirtiyek tê kirin yanî ji bina ku da bêtir em hemberî dijmin bên sekinandin, ji bina ku ev êrîşê ku tê kirin were sekinandin. Ji xwe ya yekemîn me got perwerde û ya dîtir jî daha textîtê cuda em bidin meşandin û em daha vê rastiya wî nas bikin ji bina vê piranî em dikarin jê re bibin bersiv. Birêz Rengîn em dixwazin niha vê ji te bipirsin, niha wek şervanekê YPJ'ê hedef û armancê te çi ne? Yekemîn hedef û armanca min rastî em Rêbertî di milê fîzîk de azad bikin. Ew yanî wî ji wê derê rêzgar bikin, ji zîndanê derbixin rêzgar bikin wê û bikaribin welatê xwe jî rêzgar bikin û daha bêtir em bikaribin wekheviyeke di nava hemû netewan de bidin avakirin. Birêz Rengîn beriya ku em digihînin dawiya bernameyê xwe em dixwazin bîranînekî te jî bigirin eger bîranînekî te hebe eger tu dikaribî stranekê ji me re bêjî em wê jî guhdar bikin. Yekemîn ez dixwazim stranekî bêjim a diyarî her kesî dikim yanî her kesê ku deng digire ez dixwazim diyar bikim. Dengek rabû ji Wanê ew qêrîna azadiyê. Dengek rabû ji Wanê ew qêrîna azadiyê. Li Botanê can feda kir. Rindek barî û dilşewitî. Li Botanê can feda kir. Rindek barî û dilşewitî. Nû da bûka Kurdistan, nû da hevala Ocalan, nû da xweşik bona welat. Nû da xwe da benda çiyan. Nû da bûka Kurdistan, nû da hevala Ocalan, nû da xweşik bûna welat, nû da xwe da benda çiyan. Jiyanê da pir buha bû, rê hevala sorxwîna bû. Jiyanê da pir buha bû, Rê hevala viyana bû, evîna hemû dêla bû, hezkirina me hemiya bû. Evîna hemû dêla bû, hezkirina me hemiya bû. Em spas dikin birêz Rengîn. Spas xweş heval. Niha em dixwazin gotinekî te yê dawî jî bigirin beriya ku em digihînin dawiyê bernameyê xwe bangawaziyê te çi ne? Rastî tişta yekemîn ez dixwazim hemû ev gelek ku deng digire yanî daha bêtir ew jî bikaribin tevlî ref û YPJ'ê bibin werin vê derê rastiya xwe nas bikin tişta ku dixwazin jiyan bikin çi ye hedefa xwe nas bikin ji bo îrada xwe nas bikin wekheviya hemû netewan nas bikin. Em spasiyê te dikin ji bona ku tu bî mêvanê bernameyê me. Spas xweş e. Guhdarê me nê hêja bi birêz Rengîn re çîroka tevlîbûna wê û nirxandinê wê û nêrînê wê em gihîştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.